Mehmet Eşin, doğru haber. Gazze li ber xwe de teslim nebû. Yazdemeh ji ser tofana Axsayre derbas bûn. Piştî sî rojan wê bibe salek û wê têkeve sala xwe ya duyemîn. Wisa xuya dike ku eger agirbes çê bibe jî ev şer bidawî nabe û wê neqede. Her ku biçe wê hêdî berfireh bibe. Heyan hacin û zarok jî di nav de zêdeyî 40,000 birayên mêyên Filistînî şehîd bûne. Zêdeyî 100,000 kes birîndar bûne. Bajarê Gazze wêran bû. Gelek hindik bîna û avahiyên xira nebûne mane. Bi nesaziya wê û avahiya wê hate şewitandin û hilweşandin. Ne nexweşxane, ne mektep, ne camî, ne firin, ne bazar, ne ciyê kar û ne atolye ku însan lê bixebite maye. Ümmeta İslamê hemû cîhan û hemû însaniyet nikare vê qirkirinê bisekinînin. Nikarin alîkariye bidin xelkê mezlûmên ku bi neçarî ketû berdigerin û diçin ku derê tên qetil kirin. Ne welatekî cîran destê alîkariye dirêjî wan kir û ne jî cîhanê deriyê alîkariya ji kesên ku ji mirinê direvin rekir. Li her derê mirin, bombardûman, birçîbûn, nexweşî û bêbextî bûne rê hevalê wan. Temamê însaniyetê xwarinek, dilopek av û pariyek nan jî bibe nedan vê xelkê bin dest û mezlûm. Cîhan tenê qîma xwe bi temaşekirinê tîne. Yên xwedî hêz û quwet tev negeriyan. Yên ku xwestin protestoyan bikin jî ji ber ku bêîmkaniyan nikarin tiştekî bikin. Xelkê ku di rojên ewilên qetliamê de derketin û qîriyan, dengê xwe bilind kirin, westiyan. Qismek muhîmên kesên ku li dijî vê zulmê derketine bêdeng bûne û êdî naxivin. Malesef û mixabin qirkirin û zilim bi vê veguhertina daneyên îstatîstîkî normal bûye. Lê digel van hemûyan jî ev mirovên qehreman û mêrxas 335 rojin li ber xwe didin û teslîm nebûne. Ev qehreman û mêrxasan çi qas zehmet û biêş be jî di dew û doza xwe de tucarî tawîz nedan. Bav, bira, kur, dê, ap, bapîran jî xaltiya her mirovekî li Gazze şehîd bûn, yanî herkes xizmê şehîdekî ne. Hemû dinyayê dev ji wan berdabe jî dizanin ku Xwedê ew bernedaye. Her ku şehîdan li ber xwe dan tûştir bûn, bi sebirkêşan re sebir kirin, xêr û xweşiyê xwe bênaber domandin. Her ku êş dikişandin, mîna ava ku ji polara tê dayîn xurttir dibûn. Ew zanin ku ev rê riya şehîd û cîhadê ye. Bê bisitirî, dirik, êş, dert, bela û sebir tê manekirin. Ev yek wan bi heyat û jiyana xwe nîşanî hemû cîhanê dan. Neyar û dijminên wan ji vê sebrê matmay û ecêbman. Dijminên wan dest pê kirin û gotin, em nikarin bi wan re şer bikin, em nikarin li hemberî van sebirkêşan bisekinin. Xwedayê Teala bi xelkê Gazze dersê dide mislimanan û hemû însaniyetê. Ji ber ku birayên me li ber xwe didin, ti carî teslîmî dijmin nebûne. Di vê rêwîtiya dûr û dirêj de ne westiyan û ne jî sist bûn. Wê demê em ê jî bêhêvî nebin û dev jê bernedin û sist nebin. Em ê qad û meydanan neterikînin. Gazze û Qudsê ji rojeva xwe nexîrin. Em ê duayên xwe yên devkî û fiîlî berdewam bikin. Ji ber ku em dizanin ku şer wê dirêjtir û berfirehtir bibe, em ê amadekariyên xwe yên maddî û manewî bikin. Em ê boykota ku dijmin ji aliyê îqtîsad û aborî ve zayîf dike bidomînin. Lewra bereket bi qasî barê giran e.